Berdevkê ENKSê Fêsal Yûsif dibêje heta niha li gel partiyên PNKê ne civiyane, hîna biryar jî nedane ka bi çi awayî dê berê xwe bidin Dîmeşqê. Her wiha dibêje di demeke nêzîk de bi amadebûna nûnerên Frensa û Amerîka dê li gel fermandarê Hesedê Mezlûm Ebdê bicivin. Em li gel PNKê ev çar sal em wa lev nerûniştine. Yanî rûniştinê me wana di axirê wê di heyva yazdeha 2020 heta niha em nerûniştine. Tenê îro yanî hinek kar dibê ji aliyê Amerîka ve ji aliyê Fransa ve dengê gelê me welatparêz ino levkirinek û hûn karibin bi hevdû rûnin. Lê heta niha hê nebûye ne. Ê me me ji ilmetî Amerîkana û Fransiya kir berî du roja wextê em walev rûniştin. No ê me tu wextî tu pirsgirêkê me de rûniştinê em dixwazin diriya roda wê re gelê me jî wê zanibî. Her wextî me gotiye helwesta Kurdî em pê re ne ji 2020 wextê got dest pê bû destpêşxeriya berêz Mezlûm Ebdê û vexwestina Amerîkana û her wextî wextê xwestine me gotiye erê. Ez dibêjim di rojê tê de em ê karibin yanî berêz Mezlûm bibînin bi haziriya Amerîkan û Fransa û me gotiye bi haziriya wan e. Piştî va meseleyê ku me ji wan gotiye em ê amade bin. Em hêvî dikin demek nêzîk de em karibin hev bikin. Zêdetir li ser vê mijarê radiwestim bizanibin ka dawî pêşhat çi ye di derbarê diyaloga Kurdî Kurdî de ene kesê di civînê xwe de gehiştiye çi biryarekê. Birêz Mihemed Smaîl ku endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê ye û sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS'ê ji bajarê Qamişlo mêvanê min e. Birêz ev dema te baş be, spas tu mêvanê Rûdawê ye. Diyar bûye ka kengî hûn li gel Mezlûm Ebdê dicivin. Kengî bicivin mişkile necivîne me. Me berê Encûmena Niştîmanî Kurdî me ji 2018 ve û 19 ve me digot la fek irtîbata xwe têkiliyê xwe û PKK ji hevdu qut bikin ji ber ku PKK fitîla mişkile ya arîşe ya guneyê qebûlkirin. Ne wesatê şe'bî li vê dirê ne miletê ereb li vê dirê ne pêkhatê Sûrî ne aliyên siyasî Sûrî ne dewletê dorober Em nikarin êrîşê dorobera vegerînin. Taqeta me û quweta me tune û aliyê navdewletî nikarin vegerînin ma bes hiceta wa hebûna PKK ye li vê dê. Belê. Destpêkê de me digota niha vêca dibêje hinek pêngavê belkî di vê alî de tavêjin hinek axaftin tê gotin û leşkerên biyanî ji vê de derkevin. Vê derketina vê leşkerê biyanî beyanî PKK pê ve kesî dî nîne vê yanî Sûriye di vê mantiqa me de. Lazim e gav mesele çareser nebe. Yani mesela dîtinê em ê hevdu bibînin. Rastî xalên sereke jî em ê ji hev re bêjin. Em hêvîne ku ew jî teqdîr bikin û her keskî ku hemî aliyên siyasî û navdewletî û aliyê peywendîdar aliyê elaqeta wa jê heyî ku hemî fêm bikin wed'ekî nuh taze di mentiqê de heye zerfekî nuh Sûriye de heye miletê Sûriyê firseteke der pêşiya me bin karibin miletê Sûrî xwe bidin naskirin ku em xwediyê mafê xwe ne. Ême ku ku Kurda Kurd bû mafê xwe bû hebûna xwe cih dikin û kar dikin Sûriyê de belkî wesatê Erebî newlû. Ereb û aliyê dîtir ji bo sultatê bo desthilatdariyê ew xebata xwe dikin û çawa bibin desthilatdar. Ême em ji bo hiqûqa dikin. Ema eger Kurdek me jî her bero desthilatdariyê û îdara de têx destê xwe û tişta têx destê xwe desthilatdariyê li xeyrî xwe bike emeliyen tiştekî me tişt miletê me çavê tiştekî baş e çavê hiqûqê mafê û hebûna gelê Kurd bikeve destûra Sûriyê de. Baş. Te got hûn ê her hevdu bibînin û hûn ê daxwaziyê xwe pêşkêş bikin. Roja civînê hatiye destnîşankirin kengî ye? Nêzîk e, ne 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 nehatiye destnîşankirin nêzîk e. Li gel aliyê peywendîdar tewasula me danûstandinê me li gel Fransiya û Amerîkana û dewletên ku vê rolê radibin yê ku xwe kirine garantîdar ji bo diyaloga Kurdî û eleqedar in vê deverê re vê mentiqê re û têkiliyê wan ser astê herêmî û dewletî hene ser vê yekê ew tehdîd dikin û ew heger ne garantîdar bin jî me tecribê me gelkî berê tehl jî bi hevdû re hene ku yanî hinek nebawerî jî cihê daxê nebawerî jî heye di nav me de. Ji ber ku gelek binpêkirinê hatin kirin heqê miletê me de. Heta niha kesekî ji wa rojek rojê nîşaneke baştiyê û dilrehetiyê neda xuyakirin li ser Pengaviyê got ser Encûmena Niştîmanî Kurd bi tevlî xîlalê 13 sala hemî nêrînê Encûmena Niştîmanî Kurdî ser ketin, hemî nê mewaqifê ser ketin. Encûmena Niştîmanî Kurdî me tiştek got ji miletê xwe re got em saxlem û dilsoz in miletê xwe re derketin. Ew ê got hinka jî digotin em ne bi şoreşa Sûrî re ne, em xeta siyane derketin xeta piştevaniya nîzam bû, eşkere bû, diyar bû. Encûmen Nûnerê rastîqîne yê qediya Kurdiyê yê miletê Kurdiyê di hundirê Sûriyê de nav hemî astên siyasî û diplomasî û cemawerî hemî kesan e. We ew daxwaziyên ku ji aliyê beramber hûn bixwazin we amade kirine, daxwaziyê we çi ne? Çend daxwazî ne? Xwazê me hemî tişt me dubare kiriye dehê cara jî ser rageyandinê yanî. Tiştê esasî hinek xalê baweriyê pêk bînin. Wek irtibata navbêna xwe û Hizb el-Umal Partiya Kirekerê Kurdistanê de nehêlin û ew kesekî beyanî leşkerê beyanî Sûriyê de nemîne. Her wesa ew hinek xalên baweriyê bide xuyakirin. Ew xalên baweriyê ku miletê me zanibe carek dî dubare nabin ev kiryarê xirabê bi heqê miletê me dihatin kirin. Ji ber ku me tecrîbekî zemîneke gelkî te'l bi hev re heye cihê daxê ye. Xîlalê binpêkirina rêkeftina Hewlêr û Duhok û rêkeftina Qamişlo hemî rêkeftin û hemî danûstandinê me kirî jêr çavdêriya cenabê Serokê Hêja Kak Mesûd Barzanî yan jêr çavdêriya Amerîkana jêr çavdêriya her kesî danûstandin û gotinên xwe hemî binpê kirine. Baş. Vê yekê vê hinek salê baweriyê bê xuyakirin û nû carek dî em rêkeftinekî bikin ew rêkeftin em zanibin miletê me zanibin ku hineke gaveke rast e gaveke baweriyê ye gaveke ji heqê miletê me ye jî bipirsin ji heqê me ye jî ji kewadir û endam û layengirê me ye jî ku bizanin ew xalên pê bawerî bê wa xalê ku baweriyê temîn bikin. Daxwaza PNK'ê ji we çi ye? Me peyanekê nedîtiye. Peyanekê nedîtiye. Birêka wan wan gerentoran ew çi ji we re dibêje? Daxwaza aliyê din çi ye? Peyanekê ji xeyrî PYD çi arîşe nav me û çi hizbê Kurdî Sûrî de hemiyê de nîne. E baş e daxwaza PYD ji we çi ye? PYD bin hemî tişt bin pêk ma PYD ji me re bêj girtiyê me berdin yanê bêj tawîda ma şewitandina me katibê me bînin û me bêjin çi me tiştekî xirab me nekiriye. Daxwaza çi bikin? Baş e. Wê jî bipirsim. Yani pirsa pêkhateyên din di nava şanda we de ku eger bê pêkanîn şanda hevbeş bo ku biçe Dîmeşqê. Ev jî xaleke nakok e, hûn dixwazin tenê Kurd berê xwe bidin Dîmeşq? Me negotiye em ê berê xwe niha bidin Dîmeşqê û ne derfeta ku em berê xwe bidin Dîmeşqê jî. Êwa terefê dî ku firseta derfeta hey derfetê bibînî ku her Dîmeşqê li kesî napirsin wê li halê xwe herin. Yani ew ne ciyê mewduê niha em çawa karibin Kurd xwe bikin yek helwêst Dîmeşqê hîna Aniha merhela veguhêz e, merhela ku tu xwe pêkhatê Sûrî bide nasîn qediya xwe. Mewduê heger tawla hîwarê û danûstandin gel Dîmeşqê hat danîn, hingî mewduekî dî ye û menaxekî dî jê peyda dibe. Hingî em ê xalê xwe bi hevdu re dirust bikin, bêjin em Kurd çi dixwazin û xatirê nîqaşa heger pêşeroja Sûriya, distûra Sûriya, Îro roj ne yanî miletê me jî teşwîşeke elamî serê wî de çêdibe ke eno heqê Kurda wê di zerfekî de yê Şamî ye û divê çendek lê destê xwe bigirin herin hevdekî û evdekî hevbeş herin îstîlam bikin we heqo. Ne wayî heta niha miletê Sûrî Durzî ne, Elewî ne, pêk layanên siyasî ne, Ereb in, Tirkoman in, Aşûrî ne, Kurd in, kes hemû dilgiran in nizanin wê wed'ê Sûriya çawa ku re here, destûra Sûriye çawa çêbe, kongrekî niştîmanî Sûrî çawa çêbe. Aliyên de navdewletî hemî ev hikûmeta veguhêzê niha xistine bin mecherê de lê dinerin bê ka karibin ew gotinê wî bibin kiryar, karibin kiryarê baş bike yan nikare heta kî radeyê Karibe bi ev meselê hemî yanî ne no hiqûqê Kurda niha munaqeşe dibe ka heqê Kurda çi bi çi ji me re çi ji te re û axir roja şoreş dibe. Ne wayî em îro îro mewduayê nîqaşa me ne ser wextê hevbeşek em wextekî hevbeş çêkin û her xortekî û her kesekî ji mala xwe dibêje lazim e ez jî tê de bim û her layenek û her eşîrek û. Îro em ne di wê ne, em di wê de ne çawa Kurd bibin yek helwêst derbarî çi pêşhatên ku bên pêşiya me sîwan heger heger destûr be, heger hiqûq be, heger danûstandin be, heger şiklê rêveberiya di vera mentiqa me be, şiklê hukmê Sûriyeyê pêşerojê de be, heger federalî be yan tiştekî dî şêwazekî dî be, çi şêwazê ku bê kirin ji wê yekê em jê re amade bin. Em jê re amade bin em yek helwêst bin, yek helwêst bin derbarî em Kurd çi ne, me çi ye, em çi dixwazin, em çi Sûriya pêşeroj dibînin. Sê çar pirs hene dê em bi hevdu re cewabekî muşterek wekû hev bidin û berê jî me gelek cara ev tiştê ya nîqaş kiriye û me carekî helwêsta xwe kiriye pêşiya mutemerê Cinêv me îtîfaq kir ku em Kurd çi dixwazin em hevdu re me îtîfaq kir. û me got pîj me jî her hazir bibe ew nûneretiya Kurda dike û îltîzam pê nekirin. Em hez dikin ku pabendî bi her tiştekî ku rêkeftineke ew yek helwêsteke Kurdî bê kirin, pabendî bê bê kirin. Niha baştirîn yanî rê bo gerentîkirina mafê Kurdan çi ye? Divê Kurd daxwaza çi bike bo Sûriya bê? Helwêsta me helwêsta me diyar e em dibêjin baştirîn ji Kurdan re meselê mafê federalî ye. Dibêja federalî jî yanî tê fêmkirin ke eno federalî teqsîma perçekirina Sûriye yan çêwa şêwazekî diye. Em ne gelkî lê na federaliya her welatekî ji wa dewletê federaliya welatekî başqe ji federaliya dî. Federalîkî ne wekî la merkezîkî berfireh çê bibe. Ku ku miletê me tê de kesayetiya wî hebûna miletê me û rola wî di pêşeroja Sûriyê de hebe. Miletekî pêkhatekî bingehîn e ji pêkhatê Sûriye, pêtiviya rola miletê Kurd di destûra Sûriyê de bê zelalkirin, bê diyarkirin bi şêwazekî wekû hêza siyasî niha em federalî dibînin belkî aliyê Aliyê din çi dibêje? Hûn li ser vê jî nakok in? Ez dibêjim em ne nakok in, ne ser vê ne nakok in. Em ser em çawa nakok in ku em çawa yek yek helwêst herin. Yek helwêst herin bawerî bi hev bînin ku bi hevdû re dikaribin çi xalê ku em îtîfaq bikin. Heddê astê bilind û astê herî nizm em di wê nêvê de helwêsta xwe diyar bikin ku em karibin bi hevdû re mafê xwe di Sûriye de bixwazin. Niha gef û êrişên Tirkiyê jî hene li ser Kobanê. Helwesta we di vê derbarê de çi ye? Em vê yekrêziyê û yekhilwêstiyê û van zemînê peyda bikin dixwazin ji bo xatirê em gef û êrîşên Tirkiye kêm bikin, em nehêlin. Ev gefê he Tirkiye gefa dike û hicûm dike metirsîkî ser deverê heye metirsiya eger Tirkiye û mîlîşên pê re gubên. Ew sebebê wa jî esasê wê em bêjin gefê Tirkiye ne baş e ji miletê me re û miletê me dilgiran e. Eynî tişt sebebê wa pkk ye, hebûna pkk di Sûriyê de. Wextê heta pkk hebe wê ev gef hebin û ev metirsî dilê miletê me de be. Em ji dibêjin biraderê me ne ka kî ne çawa ne pir xwe bila ji vê dê vê qasê miletê Sûrî bihêlin di halê xwe ve û karibin gavekî ji xwe re bavêjin nebe asteng diriya wî re û nebe destê werdan di vê metirsî de çi nebe. Fermandarê Hesedê Mezlûm Ebdê gotibû, Ew kesên biyanî yê di nava Hesedê de dê derkevin. Bi qasî hûn agehdar bin. Ti kes derketiye ku ne xelkê Rojavayê Kurdistanê be? Axaftina Mezlûm Ebdî gaveke baş e lê hîn kêm e. Hîn jê divê zelal bibe lê Pêşmergên beyanî ew kesên çekdarên beyanî ji xeyrî PKK pê ve kes nîne. Bila diyar bike û zelal bike ji miletê me re, miletê me hacet e ku dilrehetîkî bikevin nav civata Kurdî de bêjin ev çekdarê derkevin, ev tedexul û destêwerdana hizbekî çekdarên ji dervayî Sûriye nekevin Sûriyê de û miletê Sûrî bi xwe bi xwe partiyê siyasî Sûrî bi xwe bi xwe civata Sûrî bi xwe bi xwe karibe li hev rêkeve û çawa helwêsta xwe diyar bike û çawa mafê xwe ji Sûriye bixwaze û çawa rola pêşeroja Sûriye de jî rola wî hebe. Bo nehiştina dilgiraniyên Tirkiyeyê di derbarê wê yekê ku Tirkiye dibêje gef û metirsî li ser ewlekariya sînorê wê heye. We li gel Emrîkiyan yan jî Frensiyan ti pêşniyazek kiriye ka çareserî bo vê yekê çi ye? Emrîkî yanî heta radeyekî berpirsiyar in ber deverê de, vê deverê de. Emrîkî ji niha heta bîstê heyva bê îdara beriye û bîstê heyva bê îdara nih serokê nih Trump wê bê. Emrîkî niha siyaseta ji niha heta bîstê heyvê wê tiştek bi piştî bîstê heyvê ew xwe jî mewzifê wan jî nizane wê teweccuha Emrîkana çi bi. Ji vê yekê divê em wexta tişta destê me de em bikin. Tişta xuyayî û miletê me pê qane em bikin, em bêjin ev çekdar vê ne li vê derê bin. Ji bo metirsiyê ji bo em mehanê destê kesî de nehêlin. Ji vê yekê Emrîkan û Fransî jî bi tir karin piştevaniya me bikin. Ew jî tekez dikin ku no divê kesekî beyanî di vir de nemîne. Behsa pêşmergeyên roj hatiye kirin, leşkerên roj ku li wan navçeyan bêne bicihkirin li gel Emrîkiya û Ferensiya. Leşkerê roj dîsan bêjin quweteke miletê me çavnêr e û hêvîdar e û kurê Sûriyan in û divê divê rojek ji roja bên erkê xwe bibînin û xizmeta miletê xwe bikin û ne ne ciyê dilgiraniya çi etrafan e. Pêşmergê roj hatina rahênankirin ji wê de dê ji qîbel hevpeymaniya navdewletî ve û ew jî belkî îro di wan zerfên niha Sûrî de em pêşmergê roj nayînin ji bo nakokî û ji bo şer. Ji bo xizmetê, ji bo alîkariyê, ji bo piştevaniyê, ji bo hîmayeta deverên mentiqê û dam û dezgehên deverê bên hîmayetkirin tiştekî tekîd e eger valaya di deverê de çê bi divê pêşmergê roj cuzekî ji wê valayê bin, cuzekî ji pêşeroja Sûriye bin, ji du çawa hêzê me yê siyasî û cemawerî û komelayetî beşek bin ji pêşeroja Sûriye re. Bo qonaxa niha we behsa vegerandina wan kiriye bi kurtî ji ber ku dema min nemaye. Na niha ne wextê ne wextê hatina pêşmerge roj e ku ku bê dikevin nav nakokiya de piştî hev qas sal tehemul û zehmetî dîtine ku neketine nav şera de û nakokiya de niha jî bila pêşeroja Sûriyê diyar bibe helwêsta Kurdî diyar bibe ku bibin beşeke ji xizmeta miletê me re beşeke ji avakirina pêşeroja deverê. Gelekî spas bo te birêz Mihemed Îsmaîl, endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê û Sekretêrê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê ji bajarê Qamişlo tu mêvanê me bûyî.